Mebesta min evê pirsê digel li berêz Diktor Remezan Hemze şarezeyê Jeolojî û Keşehewayê li Duhokê behs bikem. Diktor dema te baş be kel bîra te be beriya çend mehan te bi xwe jî behsê hindê kiribû ku bi sedema rewşa keşehewa û hişkesaliyê bêguman koçberbûna bi kom li başûr û naverasta Iraqê dest pê kiriye. Êdî bêguman aliyên peywendîdarên Iraqê jî hişdariyê didin. Kewata niha ya li ber çav e. Tu rewşê çawa dibînî gelo? Zor spas kak. Rastî destê te xweş bin ku tu van bîrhatina tîne bîra me ku me zor îşaretê mezin yê dayîn ku ne ber her guherîna demografî belku arîşên zor mezin dê bo me çêbin li Kurdistanê dê bide milmilanê li ser jêderên avê ew pişka ava me hey dê hikûmet çend rêka bînî tiştî çawa me mehkema federalê rêkek dîtiye dê jêderên neftê bed dê bêjtin ev e jêderên sirûştî ne û me heqê heye em destê xwe bidayîne ser bi delîlî hindê berî çend rojeka kombînek li Sikirê Dukan hate kirin û cemaet ji Bexda hatibûn û dê çawa siyaseta avê peyrew ken bo jêrî û naverasta Iraqê lê lazim e em xwe bikêne xwedî û sahib bo vê avê û em milefê avê bilekis eke em milefê avê careka dî jî hel ser vê şaşa pîroz dibêjîn eger em milefê avê bi eqlane û hekîmane bi kar bînîn bi xwe û guhê xwe bideyne pispor û şehreza em dê ew mehkema federalê ewa behsê naftê û xazê jî diket em dê em neşîn îhtîmale lexwe bikin bes bi rêkan milefê avê em dê şîn zor tecîl keyn û zor xaf keyn û dê ji bîra wan jî beyn ev e gelek ca min a gotî û her careka dî dê li vêrê jî bêjîn av zor ya muhîm e û ji derê duyê destê me de lê cihê daxê ye wextê bite milmilanê li ser jêderên sirûştî naft û xazê wextê xêr û xêratê wê tên xelkekî dî xwe lê dikete xudan û em dest veber deyn û ev av jî vê gavê me dît yê tên ew xitê danê di çend avê ji sedê Dukan an Derbendîxan an ji sedê Mîsil dê hête berdan û ew av li def me re têt ew heqê me yê wê avê de hey vije ev e ji bilî guherîna demografî guherîneka dî ye têt bê yanî mehrûmkirina vî miletî ji wê jêderê avê ew ê hey Da xizmeta xelkekî dî biketin. Her çend e em em seranserê Iraqê nahêlin çîçkek jî bê av bimînît lê ewlewî we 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 esasiyat lazim e em îdara vê avê bikeyin û em ser rawestîn û em zanîn di çendê berdeyîn û di bo çî berdeyîn û û kengî dê berdeyîn. Belê doktor, ev heqîqeteke haşalnegir e. Yanî li van salên dawiyê pirsa avê jî bûye pirseke siyasî, karteke siyasî. Fermo Tirkiyê bi dirûstkirina çend sedan çi bi serê Dîcle û Firatî na. Îranê eslen rê rewa rîbaran guhartiye. Rewşa Iraqê jî tu zanî çawa ye. Kewata enî waqe e, enî niha de defakto ye ku pirsa vê bûye pirseke siyasî wereqeke siyasî. Li Herêma Kurdistanê jî mijara guhartina demografî heye. Her vê gavê hîcra cemaî ya erebên başûr û naverasta Iraqê dest pê kiriye hêdî hêdî tên. Hêdî kes di vî çarçovî de tu wekû şarezayekî vî biyavî serinca te bo aliyên peywendîdarên Herêma Kurdistanê çê gelo ew çi bikin hem di biyavê siyasetê de hem di biyavê Zanistê jeolojî de. Belê, wela zor ya muhîm e, me ji mêjê jî gotî nûke jî dibêjîn wextê em terha xwe dikeyn bo hikûmetanî min pê xweş e hikûmeta herêmê milmilaniya siyasî bihêlît û avê bikete wereqa li gel Iraqê. Wereqa avê wereqeke zor a muhîm e, xwe bikete xudan û sahib li avê çi wîzareta jê derên avê her bû cara duwê an siyê dê li ser vê şaşa pîroz bêjîn em kar li vê wîzaretê bikin ya duwê jî em wîzareta xwe eva me nûke hey em vê gavê bikine wîzareka siyadî û em xemê jê bixwîn û me çend av heye vê gavê û çend dê bû me êt û pêşbînî çawa tête kirin û em dê çawa teamulê keynî gel başûr û naverasta Iraqê em dê çawa xelkê xwe xudan kin 6 milyona ev guherîna demografî yanî muşkîla me li vêrê ji me ve wextê em şiqa çê dikeyn û em deyne xelkê difiroşîn bi deh deftera ji me ve me qazanc kir me zerareka zor ya ya tirsinak ê xizna ser miletê xwe paşeroja xwe li ser vê guherîna demografî lazim e ev he ne bi sanehî bîtin û me wextê tu îşare jî me pê day ku ev e dê çêbît Mefrûz e em zanîn dê çawa teqnîn keyn, dê çawa keyne sîstematîk. Em na xelkê rêke li xelkê qet'e keyn bes em xel nakin, hez nakin xelk vê gavê. Bîra min têt li salên heştê ya wextê herba Iraqê û Îranê çêbûy hin Misrê înan hikûmeta Iraqê êdî xelkekî bêzar bû wextê çûye firna nanî de ber xwe de yê deh Misriya debînî te du xelkê menteqê nedîtin bû sira nanî. Hîngê bû sira nanî ne ji ber ku nan nebû hîngê çunke xelk mişe bû vê gavê vê gavê xelkek bû te ji naverasta Iraqê Bête vêrê û xweşiya xwe bêt bijît û yanî munafeseteya avê û nanî û jiyana te biket. Wez'ê wî baştir e. Li wêrê meaşekê hey û li wêrê jî dê sîsmarê ket û li wêrê jî dê erdê hey dê muwatinê Kurdistanî dê tûşî zor metirsiya bît û paşerojeka xirab dê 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 encam yanî. Belê doktor êdî rewş bi vî awayî ye. Bîra te tê beriya du sê salan te pêşbîniya guhertinên metirsîdarên keşûhewa kiribû. Êdî bîra te tê jî berî çend meha min û te li vêrê rûmala rewşê dikir çawa bi Çend xulekekan baraneke hind dibarî, êtî çi cih nebû vê baranê bihewîne. Bê guman te dît lehî çêbûne. Kewata pêşbîniyên te bo sala bihêt û ya dîv da û ya dîv da çawa ye gelo? Ev du sal e ji sal yekê metirsîdar e. Bîrek xulî ye li Hewlêrê pêtirî 600 mître ew ca av lê hatike derê. Kewata salên pêş me de dê çawa bî rewş? Belê. Wela pêşbînî biçekê bi zehmet in tu vê gavê bo zivistana nûke bêjî bes wekû bi şiklekê am ku ez dibînim wekû şareza baran heker bihên dê piştî hêva duwazdehên yanî baranê baş ku tu bişê zîraetekî li ber bikey her me got ew zîraet û kiştukal û çandina em dikeyn divê te jê derekê îhtiyatê avê hebît. Her ji vê gavê mefruze wîzareta me ya ya çandinê û jêderên avê Ev sîsteme bo cotyarên me peyda kiribane û jêderên wan yên avê destnîşan kiribane çi behrên evê van sikran e we an jî dê hindek bîra bû kolî û ew bîre dê çend êne kolan û dê çawa ew dike yanî hikûmetê yanî ev muşkile li Îtalya çêbû ya li Emrîka heft wîlayetên Emrîkî tûşî muşkilê bûyîn lê heta nûke em nabînin arîşeke wisa ket bite pêş çav ku hikûmeta Emrîkî metirsiyek dabit an wîlayetek Muşkilek çêbît çunku muşkilê xwe hel dikin mirovê şehreza dikevne di karî de û çareseriya dibînin. Îtalya nefsî muşkilê eger sakenî Îtalya nafore rawistan biryareke wisa derê xist ya seyr û ecayîb heta nisbet xelkekî ya xerîb jî bû got ew dikana serê jinka çêdiket çênabe du cara ew jinik serê xwe bişût li cihê tecmîlê lê wan gotî baba eger ez li vêrê neşût îşte mal şût muhîm yanî neqda hikûmetê kirin bes yanî pabend bûne biryara hikûmetê ku avê metirsiyeke mezin e çêkirî û divêt em çareseriyê bînîn. Me divêt nefsî karî em li Kurdistanê jî bikeyn xwe bikeyne sahib li avê. Me xwe nekiriye sahib heta nûke ev rêbarê me yê çîn me xwe nekiriye sahib me îstîfade ne li ava ser erd ne ava jêr erd dîtiye. Me dîtiye hema em vê gavê ava me ya çîtin û her ke neho ev sale jî ştî salên yanî hefteya û heşteya ne wenî ne. Ev rûke Kurdistanê wereqeke zor ya siyasiya destî de hey. Merkezekê wetanî yê niştîmanî bo avê bête çêkirin û hinde şehreza îdara wî bikin û bibine yanî şehrezayên hikûmeta herêmê û perlemanê herêmê ku cidî ser vê wereqê bi rastî mucamela tê de nebin. Ev rike Iraq muhtacî te ye û tu xwe jî muhtacî xwe yî û we rêkê teyn tu vê gavê vê Kurdistanê yanî rewşeke Belê diktor serinca te geşt. Navê yanî bi çavê hikûmeta Belê Doktor gelê spas. Her bo zanyariyê te sedê 30 bo sedê 40 ya ava paqiş li Herêma Kurdistanê bi belaş tête dan. Seyare li ber derê mala têne şiştin, cade tête şiştin vî serî bi wî serî. Bi hîviya serinca te bo xelkê jî geştibî ke çand giring e destî bi avê ve bigirin. Doktor Remezan Hemze, şarezayê ciyolojî û keşawayê li Duhokê. Doktor rojeke xweş.